Kak Zara Misto rojnamevan li gel min e. Kak Zara dem baş. Dem baş e, silav ji bo te û temaşevanan. Belê silav. Kak Zara destpêkê de ew tonel yan jî nefeqa ku çekdarên Kurdî destê xwe danîne ser ya DAIŞ'ê. Çi zanyarî li gel te hene? Belê, ez dixwazim di warê însanî de ez berî em derbasî warê meydayê bin, warê însanî de ji duhir re wekî DAIŞ derbasî herêma navbera sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê bû li rojhilatî Kobanê li gundê Mertibêrê 10 kîlometre rojhilatî Kobanê DAIŞ'ê destî xwe da nêzîkî 3000 seyare makîne destî xwe dayê ser e niha nav dê û makîna Kaş dike dibe bajarê Til Ebyed û bajarê Reqê ew xelkê wê derê jî perîşan man riviyan ji nav wan piştî ku DAIŞ êrişî wan kesê sivîl kir kesê leşkî kir derbasî erdê Tirkî bûn ji aliyê xwe ve bersîv neda heresê Tirkî li pêş çavê heresê Tirkî 3000 makîne DAIŞê dikişîne niha dibe. Ji alîkî din wek şer berdewam e bi rastî ev bû sê çar roj Kak Zara, Kak Zara yek deqa. Kak Zara. Wek got te dest pê kir ji aliyê penaberan ve em ê li vir bimînin yek deqekê. DAIŞ êrîş kir li ser xelkên li ser sînor mayî û 3000 otombîl xistin destê xwe de û derbasî Tirkiyê bûn. DAIŞ. Belê wek DAIŞ derbasî mentiqa Muherrema bû ew mentiqa li pêş nêzîkî yanî navbera wan û heresê Tirkî ne 5 mîtro ne derbas bûn li pêş çavê heres 3000 makîne heye kesê sivîl kesê penaber riviyan derbasî wî alî Tirkî bûn ji alî wan ve gelek hatine hatine girtin lê ema dawî piştî ku rabirana bajarê Sûricê xelkê êrişî wek makîne wan kirin kesê xwe Penaber berazan nehiştin bikevin zîndanê. Ev niha wek DAIŞ ji dilo û heya niha ev ev seyarana ev makînan ji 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 dir mentiqa Muharrema li pêş çavê her ser hidûd kaş dike. Heya niha bi sedan makîne kaş kirine û di armanca wan de ev kesana jî kaş kirin û heresên hidûd jî yanî nehiştin careke din ev kesê xwedê makînan bi seyaran vegerin ser seyarên xwe biparêzin. Yanî bi rastî 3000 seyare niha di bin destê DAIŞ'ê û ji xwe re kaş dike û dibe. De tu yanî ziyanên canî nebûn kak Zara dema DAIŞ'ê êrîş kir ser wan penaberan? Na, tenê du kes hatin girtin û em nizanin rewşa wan ne xuya ye. Heya niha ji ber xelk riviya ye nizanibû DAIŞ bi çekê giran derbas bû û girtin û kuştin çêbê xelkê xwe li sînor qeleba ji aliyê xwe ve heresê Tirkî ti bersîv neda û gelek ji wek penaberan girtin bi qasin derbas dibijê kin lê penaberan mecal nebe wan xwe ji makînê peya kirin. Belê. Belê em vegerin şerê nav Kobanê de kak Zara şerê nav Kobanê çi heye îro li Kobanê? Belê yanî wekî em êrişên li hember êrişên hêza Kurdî hêza Kurdî ji aliyê başûr û rojhilata gelekî pêşve çû. Piştî hanî nû nêzîkî mekteba Reşbî ye ew jî li rojhilat û başûrî navça bajêr dikeve. Ev gelekî ji alî rojhilat û başûr ve hêza Kurdî gelekî pêşve çûye. Piştî wek mekteba Yermûk û wek merkez Seqafê xiste dest xwe nêzîk dibe ku niha Têke min destê xwe mekteba Mehlisê lê li kêleka vê birasî wek DAIŞ ew jî nasekine ji alî rojhilat ve êriş kir û êriş dike dixwaze pêş te were lê wek hêza kurdî ji alî xwe ve hêza YPK û YPJ pêşmerge bersîv da û li kêleka wê êrişên ezmanî îro gelek bûn û duho gelek bûn şer gelekî giran e. Lê bi rastî DAIŞ dikarin pêş te bata li hember vê hêza kurdî hêdî hêdî pêş te dare. Belê, ew tonel yan jî nefeq ku şervanên Kurd destê xwe daniye ser, çi zanyarî li gel te hene? Belê, ez di verî nefeqê xwezim bêjim îro balafireke wek tecessusê, îstitla, careke din kete xwarê wek şervanên Kurdan bi vê kêfê xistin ev karê van tecessusê bikin wek teherrukê û zêvrandin û bandinê şervanên Kurdan teswîr dike. Ew jî derdixistin ji aliyê xwe ve nefeqek hate dîtin li rojhilatî merkez Seqafê zora 15 mître hatibû kolandin bi armanca berve merkeza bajêr ve herin. Li bi rastî gelek cî cê din hîn dikoline û hîn rewşê wan nexuya ye. Belê rojnamevan Zara Misto ji Kobanê gelek spas.